دو کسین گمانک و قاچاچیان مروفانن روجا پینشمی هاتن برن بودادگه لترکیه به تاوانک و او بون سدما مرنا زاروک 3 سالی آلان کردی و 4 کسین دن. افتاوان جالی هر دو گرتیان موافق الباش و عاصم الفرهاد و هاتن رد کرن. پارێزەرê موافق الباش کەمال ئەرتوگرۆل دە vê derbarê de dibêje çima Abdullah Kurdî bavê alan Kurdî ji vê dadgehê kêm e. Bugünkü görülen dosyada da açıkça şekillendiği üzere Di belgeyên dadgehê îro de nîşa dike ku yekê bi navê Abdullah Kurdî heye. Hemû delîl işkere dike ku ev kes suçdar e. Lêbelê ew kes nayê girtin çimku rêya girtina wî ji aliyê dadgehê hatiye girtin. Wekî xuya dike ku niha nemumkin e ev kes daxilê vê dozê bibe. Di dema ku parêzer Ertugrol navê bavê alan tîne ziman, her du girtî Abdullah Kurdî bavê alan Kurdî tawan dikin bi organîzekirina geştê û mirina wan kesan li gor ku Ajansa Dogan ragihandî. Mamosteya zanîngeha ticaret li Stenbolê Aysem Birêz Karacayî behsa rewşa yasayiya vê babetê dike. ام وکو ترکی چارچوبک یاسایی me heye. Me maddeya 79 heye ku qaçaxçiya mirovan dide nasîn û cezayê zindankirina 3 sal bo 5 salan dide qaçaxçiyên mirovan. Karacayî balê dikşîne ser nasnameya qaçaxciyan bi giştî. If you look at the apprehended smugglers in 2015, Dema tu bala xwe bidî qaçaxçiyên girdî di sala 2015 da tu dê bibînî ku ji marawan bêtirî 1700 kesan e. Dema li nasnamayan binêrî tu dê bibînî ku piraniya wan Sûrî ne û ew ji bo Tirkan, Efganiyan û Îraniyan kar dikin. Ev her du girtî dê rastî zîndakirina 35 salan bibin eger bi awakî fermî tawana wan piştrast bibe. Hêjayî gotinê ku çîroka alanê Kurdî bala cîhanê tev de kişand bû bo sîmbola krîza penaberên Sûrî û koçberiya wan ber bi Ewropa ve. Salih Demîcer, Dengê Amerîka.